دیسارا پرین بۆ بێ ez û tu di daristanekî asmanî de kîp dibin ez û tu şora şameya gulên şêsper li ser piştê bila baweriyê bi xwedê tînim kêliya ku li te binêrim pûngên li ber avên pirnisî diforin rûyê erdê peyvên xwe yên şîr fêrî me dike dirusk û davanên meymeskî gure gura lêvên me werdizanim ez ê berbangeke zereşîn hişyar nebim bila kûçeyên Ameda pîr bimînin di nava me de dîntiyekeş peyvên nisilî mezin dikim bo te Meyzê destên min ên bedew yên te ne katjimêra mezin li hêviya xaniyê te dêrîne ez bo janekî qerase ji dayîk bûm li ber sîtafka daran pîşenga min a sêwî bejn avêt bû rêwî diçim mêtiya te bimijim ev zanyariya zozanan e derîveke şkevran hineya porê te kişand min vira radyoya Yerîvanê ye vira êvara dargerînkan çendî şênin şanişînên hênik şox û şeng çendî rûyê erdê rûyê min e sûretê min cemala te de avên ku dikişin cem karxezalan radperînim